Newroz pîroz be! Serêkaniyê Newroz pîroz be! Kula am ve antum bi elfî xeyr! Newroz mubarek li şe'bî şimalî ve şerqî Sûriye! Newroz mubarek li ehalî Serêkaniyê muqaweme! Newroz mubarek li asimetil hubbîl xalide Waşûkanî! Newroz azadî ye! Em agirê Newrozê ye! Agirê Kawayê Hesinkar e! Agirê Mezlûm Doxan e! Ev Newroz wê bibe Newroza azadiya Rêber Apo! Ev agir wê bibe agirê azadiya Serêkaniyê! Newroz pîroz be! Agirê Newroza 2022 yan li koçberên Serêkaniyê pîroz be! Kanî çepker ha kilîlîne peyker hêja! Ev Newroz e! Mizgîniya ronahiyê ye! Mizgîniya Kawayê Hesinkar e! Newroz serxetinî demokratî ye! Newroz Qenaetul Sumûr! Newroz mubarek! Senec'al Newroz hurriye li Xalid Ocalan! Senec'al min Newroz tehrîr mentiqet Ras El Eyn Serêkaniyê! Newroz pîroz be! Bi kanî bilînînin wê ti kes nikaribe ev agir vemirîne. Ev agirê ronahiyê ye. Ev agirê jiyanê ye. Ev agirê berxwedana Serêkaniyê ye. Newroz muqawemet Kaway Heddad. Newroz intifadet Mezlûm Doxan. Newroz muqawemet selam vel hurriye. Newroz intifadet 12 Adar. Melhemet Bêrîvan ve Ronahî ve Rehşan. Newroz remz Heftenîn ve Garê. Remz Waşûkanê ve Efrîn. Newroz semtel Rojava. Muqawemet Rojava. Newroz şehr Rebî vel muqaweme. Newroz serxetî demokratiye. Kanî çepkera, çepkera, kila edî le poxaba. Dayk bilîne, kanî bi evra bilîne. Ev agirê mizgîniya Serêkaniyê ye. Ev agirê rizgariya bajarê me ye. Hezar silav ji Waşûkanê re. Hezar silav li paytexta Mîtaniyan. Serêkaniyê dilê Kurdistanê ye. Serêkaniyê paytexta berxwedanê ye. Ji kampa Serêkaniyê hetanî bihuşta rengîn. Serêkaniyê pîroz be. Newroza 2012 ew ê Newroza serkeftinê bû ji bona te. Ew ê Newroza 2022 yan jî bibe Newroza serkeftinê û rizgariya bajarê Serêkaniyê. Her bijî ji wer, her bijî. Ez bo şano mesajeke wê hebû. Mesajê wê gelekî jî di nava wê perwerdeyê de. Rêber Apo ji vê yekê re dibêje civaka ku xwe perwerde neke wekî mirîşkekî serjêkirî ye. Nezane çarenûsa wî li kur e. Hevalên hêja ana jî peyameke pîrozbahiyê ji Komîta Koçberên Serêkaniyê hatiye mê bixwîne. Komîteya Koçberên Serêkaniyê Ras El Eyn cejna Newrozê li tevahiya gelê Sûriye û cîhanê pîroz dike. Di boneya cejna Newroza 2022 yan Komîta Koçberên Serêkaniyê pîrozbahiyên germ ji bo gelê Kurd û tevahiya gelên cîhanê pêşkêş dike. Bi hêviya ku ev Newroz bibe dawiya dagirkeriyê û zordariyê. Her. Her wiha li gelê me yê koçberkirî vê roja dîrok pîroz dike û banga tevlîbûna gel dike ku bi coşekî mezin tevlî pirozbahiya Newrozê bibin hetanî ku dengê me bigihêje tevahiya cîhanê ku em ê bi tekoşînê bikin bêyî rawestandin û dudilî da ku em vegerin nav gund û bajarê xwe bêyî teror û dagirkeriyê. Newroza we pîroz be, Nivîsgeha Ragihandinê ya Komîta Koçberên Serêkanê. Newroz pîroz be!